Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Rojbaş Azad. Rojbaş mamosta. Rojbaş Bawer. Rojbaş mamoste. Hûn Kurdî hîn dibin? Erê. Belê. Baş e. Em hin peyvan hîn bibin baş e? Baş e mamosta. Baş e Bawer. Ka tu bibêje. Ev çi ye? Sêv. Ev çi ye? Pinûs û qelem. Derî. Ev çi ye? Çaket û saqo. Ev çi ye? Tren. Le ev? Pilav û sol. Bijî Bawer, bijî. Tu jî her bijî. Mamosta, mamosta. Bêje. Ji kerema xwe mamosta em dikarin lîstika peyva bilîzin? Tamam. Bawer tu bi lîstika peyvan dizanî? Na, ev çi ye? Baş e, ez ê te fêr bikim. Binere. Nuha ez ê tîpekê bibêjim yanî ez ê herfekê bibêjim û Azad jî wê herfeke din lê zêde bike û em ê peyvan çêbikin. Tamam? Tamam. Tamam mamoste. Mesela Azad, ez dibêjim a. Ga. Te dît herfek lê zêde kir û peyvek çêkir. Dîsa. Ka. Yeka din. Ta. Yeka din. Na. Bijî Azad. Te dî bawer? Erê min dî. Îja em ê jî bilîzin. Lîsti xweş e li gora te. Welehî xweş e. Ê tamam. De ka îja dora te. Ez ê herfekê bibêjim. Mesela ez bêjim û. Mû. Bijî. Yeka din? Du. Yeka din? Rû. Yeka din? Tu. Bijî Bawer. Her bijî ji min re. Mesela li dîmenê binere ev çi ye? Nan. Li ev? Av. Li ev? Şîr. Bijî. Ev çi ye? Penêr. Ev çi ye? Mast. Bijî Bawer. Azad îja dora te. Belê mamosta Li dîmenan binere û navê wan bibêje bê ev çi ne. Baş e. Ev çi ye? A, ew. Dest. Ev çi ye? Mil. Ev çi ye? Çîp. Ev çi ye? Çong. Li ev. Zêk. Li ev. Pişt. Bijî Azad. Bawer îja dora te. Ka li dîmenê van lawiran yanî van heywanan binere û pê derxe bê ew çi ne. Hela tu navê wan bi kurmancî dizanî. Ev çi ye? Masî. Bijî. Ev çi ye? Pisîk. Le ev çi ye? Kuçik. Û se. Yanî se. Bijî. Le ev çi ye? Hesp. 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 Bijî. Ev çi ye? Ker. Bijî Bawer. Azad îja dora te. Belê Ka tu mamosta. dîmenan binere û wan nas bike. Ev çi ye? Berx. Le ev? Beran. Le ev? Bizin. Bizin. Bijî Azad. Li ev çi ye? Çêlek. Li ev? Meymûn. Baş e. Ev çi ye? Ew mişk. Li ev? Mêş. Bijî. Hûn pir baş fêr bûne. Aferin ji we re. Bijî. Bijî. Bravo. Bijî her bijî mamoste. Bravo Azad. Gava ku mirov bixwaze navê tiştekî bipirse, mirov bi kurdî çawa dibêje, hûn dizanin? Ev çi ye? Ew kesek e. Ji ber wê gava ku mirov li kesa dipirse, mirov nabêje ew çi ye. Mirov dibêje ew kî ye? Lê gava ku mirov li tiştan dipirse, wê çaxê mirov dibêje ev çi ye? Mesela, Azad nîşan bide, tu dixwazî bizanî bê ew kî ye, ne wiha? Ew kî ye? Ew kî ye? Lê gava ku tu navê tiştekî li ser maseyê bixwazî bizanî, wê çaxê tu çawa dibêjî? Ez dibêjim ew çi ye yan ev çi ye? Te fam kir? Ha. Ji bo tiştekî nêzîk mirov dibêje ev, Ev çi ye? Heger li dûr be, gelek li dûr be, mirov nikare bi destê xwe bigihêjiyê. Hingê mirov çawa dibêje? Ew çi ye? Ha. Tiştê nêzîk mirov dibêje ev çi ye? Ev çi ye? Belê. Tiştên dûr mirov dibêje ew çi ye? Ew çi ye? Li ser masê ye, ew çi ye? Ev ala ye. Tu dibînî Bawer? Gava ku ez dipirsim, ez dibêjim ew çi ye, ji ber ku dûrî min e. Lê gava ku Azad dibêje, ew dibêje ev çi ye, ji ber ku nêzîkî wî ye. Tamam. İşte nêzîk e ji wî dûr e. Te fam kir? Belê. Min fam kir. Roj baş Azad. Roj baş mamosta. Roj baş Bawer. Roj baş mamoste. Hûn kurdî hîn dibin? Erê. Belê. Baş e. Em hin peyvan hîn bibin baş e? Baş e Baş e. mamosta. Baş e Bawer. Ka tu bibêje. Ev çi ye? Sêv. Ev çi ye? Pinûs û qelem. Derî. Ev çi ye? Çaket û saqo. Ev çi ye? Tren. Le ev? Pilav û sol. Bijî Bawer, bijî. Tu jî her bijî. Mamosta, mamosta. Bêje. Ji kerema xwe mamosta em dikarin lîstika peyva bilîzin? Tamam. Bawer tu bi lîstika peyvan dizanî? Na, ev çi ye? Baş e, ez ê te fêr bikim. Binere. Niha ez ê tîpekê bibêjim, yanî ez ê herfekê bibêjim û Azad jî wê herfeke din lê zêde bike û em ê peyvan çêbikin. Tamam? Tamam. Tamam mamoste. Mesela Azad, ez dibêjim a. Ga. Te dît, herfek lê zêde kir û peyvek çêkir. Dîsa. Ka. Yeka din. Ta. Yeka din. Na. Bijî Azad. Te dî bawer? Erê min dî. Îja em ê jî bilîzin. Lîsti xweş e li gora te. Welehî xweş e. Ê tamam. De ka îja dora te. Ez ê herfekê bibêjim. Mesela ez bêjim û. Mû. Bijî. Yeka din? Du. Yeka din? Rû. Yeka din? Tu. Bijî Bawer. Her bijî ji min re. Mesela li dîmenê binere ev çi ye? Nan. Li ev? Av. Li ev? Şîr. Bijî. Ev çi ye? Penêr. Ev çi ye? Mast. Bijî Bawer. Azad îja dora te. Belê mamosta Li dîmenan binere û navê wan bibêje bê ev çi ne. Baş e. Ev çi ye? A, ew. Dest. Ev çi ye? Mil. Ev çi ye? Çîp. Ev çi ye? Çong. Li ev. Zêk. Li ev. Pişt. Bijî Azad. Bawer îja dora te. Ka li dîmenê van lawiran yanî van heywanan binere û pê derxe bê ew çi ne. Hela tu navê wan bi kurmancî dizanî. Ev çi ye? Masî. Bijî. Ev çi ye? Pisîk. Li ev çi ye? Kuçik. Û se. Yanî se. Bijî. Li ev çi ye? Hesp. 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 Bijî. Ev çi ye? Ker. Bijî Bawer. Azad îja dora te. Belê Ka tu mamosta. dîmenan binere û wan nas bike. Ev çi ye? Berx. Li ev. Beran. Li ev. Bizin. Bizin. Bijî Azad. Li ev çi ye? Çêlek. Li ev? Meymûn. Baş e. Ev çi ye? Ew mişk. Li ev? Mêş. Bijî, hûn pir baş fêr bûne. Aferin ji we re. Bijî, bijî. Bravo, bijî her bijî mamoste. Bravo Azad. Gava ku mirov bixwaze navê tiştekî bipirse, mirov bi kurdî çawa dibêje, hûn dizanin? Ev çi ye? Ew kesek e. Ji ber wê gava ku mirov li kesa dipirse, mirov nabêje ew çi ye. Mirov dibêje ew kî ye. Lê gava ku mirov li tiştan dipirse, wê çaxê mirov dibêje ev çi ye? Mesela, Azad nîşan bide, tu dixwazî bizanî bê ew kî ye, ne wiha? Ew kî ye? Ew kî ye? Lê gava ku tu navê tiştekî li ser maseyê bixwazî bizanî, wê çaxê tu çawa dibêjî? Ez dibêjim ew çi ye yan ev çi ye? Te fam kir? Ha. Ji bo tiştekî nêzîk mirov dibêje ev, Ev çi ye? Heger li dûr be, gelekî li dûr be, mirov nikare bi destê xwe bigihêjiyê. Hingê mirov çawa dibêje? Ew çi ye? Ha, tiştê nêzîk mirov dibêje ev çi ye? Ev çi ye, belê. Tiştên dûr mirov dibêje ew çi ye? Ew çi ye li ser masê ye? Ew çi ye? Ev ala ye. Tu dibînî Bawer? Gava ku ez dipirsim, ez dibêjim ew çi ye? Ji ber ku dûrî min e. Lê gava ku Azad dibêje, ew dibêje ev çi ye? Ji ber ku nêzîkî wî ye. Temam. İşte nêzîk e ji wî dûr e. Te fam kir? Min fam kir. Dersa Kurdî. Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.